Sala xwendinê 2020-21 ku bi sîstemê elektronî dest pê kir, ji layê pitiriya çavdêr û şarezayên perwerdeyî ve hate rexnekirin. Piştî vekirina dergehên qutabxana jî hikûmeta herêmê hest bi şikestina sîstemê elektronî kir û biryar da peyrewê xwendinê ji destpêkê bête xwendin. Lê niha dubare dergehên qutabxana hatine dayêxistin û hikûmetê sîstemê elektronî bi ser qutabî û mamostan de sepand. Wek ku tête têbînîkirin hikûmet ji berpirsayetiyê direvîtin û divêt per rengekê hebîtin prosesa perwerdê bi rê ve biçît. Bêyî guhdana derencam û kualitiya xwendinê. Ev biryarê tenê demê têne dan giring ne biryar e, giring encam e. Ez wek mamostak di nav vê prosesa perwerdê de encam ez dibînim dilxweşker nabin. Ev sîstemê henê şînger nabit bo sîstemê nav pola de û gelekî dîrej e. Her ji nebûna weyeka giştî ya deybab û qutabîya bo vê sîstemê henê, hem ji nebûna zanyarî pêdivî û qutabî mamosta digel evî sîstemê henê. Hizra min eger em dê em dê ferz kein haletekî siruştiye, diyardeyeka siruştiye û ji çarçovê şiyanê me de derketîn, hizra min eger dergehê xwendingehan neyne vekirin baştir e ji vî sîstemê henê bi rê ve biçit. Û sîstemeke seqet e û hemî jî dizanin. Pêştir jî kenalê Peyam çend raportekan de kêşe û astengên hember cêbecêkirina sîstemê elektronî de bûne diyarkirin. Ed hête zanîn ku kehreb û hêla înternetê di astê pêtivî de nînin. Ev e ji bilî ku rewşa jiyara hevwelatiyan di astekê xirab de ye û şiyanên kirîna pêtiviyên vî sîstemî nînin. Ev e jî amaje ne ku ev sîsteme digel jîwarê Herêma Kurdistanê naguncît. Pêşniyaran bo hikûmetê eger li şîna vî têçoyê hinde mezana li van malpera diket û li van televîzyona diketin eger bernamekê mîna bernamê Zoom evê tête bikarînan qutabxanê di ehlî û li zorbey zanko peymangeha ku rî bi rî mamosta û qutabî ê ku dibînin ev dibîtin çarêka vî têçoyî lê ne çobaye dibîtin 50 heta 60 tişt sedê Armancê prosesa perwerdê hat bane dîtin çunku mamosta dişêtin qutabî bibînît, qutabî şit pisyar dixweş mamostayê biketin lê ez nizanim boçî hikûmet hema her careka dît zivrî te qutabxana elektronî ve ku me bijardeyê heyn em dişên lê bizivrîn û da em di vê mawê kurt da em bişên qutabî qurtal bikeyn û sala duwê jî jê neçîtin. Li dûr vî babetî me peywendî bi Rêveberiya Giştî ya Perwerda Parêzgeha Duhokê û Lîjna Perwerdê li Civata Parêzgehê kir, lê bersiva me nehate dan. Her çende biryar bû ev sala babetê werzê duwê yê sala borî bêhte qerebokirin, lê bi vî destûdarî ev sale jî babet wekû pêtivî nagihîte qutabiyan. Û qutabî û mamosta bi derûnekê têkçû di saleka perwerdeyî ya neseqamgîr de derbas dibin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.